Elhamdulillahî Rabbîl Alemîn we bihî nesteîn. Gelî bisilmana êk ji afetê ku xelk pê mubtela bî, nes'elullahel afiye, eve ye înanepêşa eqlî li bera neqlî. Yanî gelek cara wextê hedîsek tête gotin an jî ayetek tête gotin, behsê şoleka dînî tête kirin, dê ji hindek mirova golê bî me'el esef îmandar in jî, wallah eve ne ber eqil e. Yanî mesela axivina Pêxemberî aleyhî selatû weselam wehy e, Xwedê eve nakevîte aqilê min. Çawa çêdibîtin û dê van axivnê tenê bêjtin. Çi cara eqilê xwe neke pîver. Gotinêd Xwedê û yêd Pêxemberî aleyhî selatû weselam hemî di ber eqil in, bes eqilê te negeştî. Hêşta tu tê negeştî. Emma hemî bi hîkmet in û hemî di cihê xwe de ne. Îbnû Teymîye îstînbateka ciwan gelek ya ciwan di ayetekê de bi me diketin. Wextê kurê Nûhî aleyhîsselam çi got? Got, Qale seawî îlâ cebelî ya'sîmunî mînel ma. Got, Ez dê çime serê çiyayekî dê min ji avê biparêzît. Got, Ev eql e. Eql yê we dibêjtin. Ev roketê tofanê bes ez dê çime serê çiyayekî ya'sîmunî mînel ma dê min ji avê biparêzîtin. Ez naxendiqim. Îna wehyê çi got? Sehkê eql û wehy. Wehyê gotê, La asime l-yewme min emrîllâhi îllâ men rehîm. Ev roke, ew uquba Xwedê eva diêtin, emrê Xwedê Teala ye, kes neşitin xwe jê biparêzîtin. Îlla ew nebîtê Xwedê rehmê pê betin. Guhê xwe bidete Xwedê û Pêxemberê wî sallallahu aleyh weselem. Li vêrê sehkê eqlî çi got û wehyê çi got? Ewî kîş pêşkêş kir an kîş îna berhayê? Eql. Guhê xwe neda wehyê, çi çêbî? Ya çêbî eve bî fekane minel muxreqîn. Netîce holê hate henê, ev mirovê henê xendiqî. Vija her kesekê nusûsê şerîetî de eqlê xwe bînî te bera neqlê, hingî dê di behra ehwa û bîd'e û xurafata de xendiqîtin. Pêdiviya însan hemî şola sehketê ka Xwedê û Pêxemberî çi gotî eleyhî selatû weselam. Û ew tiştê di Xwedê û Pêxember dibêjin eleyhî selatû weselam hemî ew in evê digel eqlê selîm diguncin. Hemî ew in, eger eqlê te yê durist bît, yê nesax nebît, dê digel guncîtin. Û hinde tişte eger te hîkmeta wan nezanî, manaya ev nîne baweriyê pê nayînî, belkî tu dê bêjî me baweriya pê hey û hîkmeta wê ya li dev Xwedê Teala. Em dua ji Xwedê Teala dikeyn me hemiya pê gîr biketin bi dînê xwe û bi şerîetê xwe. Welhemdulillahî Rabbîl Alemîn.